Me cilê xwe xwe ranîn û me me libsê xwe anî wek di me tişta nikobû. Çanda Kobanê û Girê Spî yek e. Erê. Xeftana bervane ke. Erê. Me bêrî dikir, me car car dikuto. Erê. Şeş sal ji koçberiyê, şeş sal ji zehmetiyê lê dîsa jî koçberên bajarê Girê Spî yê dagirkirî festîvala şeşemîn li kampeya Til Semen ya girêdayî bajarê Reqayê çêdikin. Îro li vê derê her pêkhateyek bi rengê xwe çanda xwe pêşkêş kirin. Daxwaz û hêviyê wan ew e ku vê festîvalê li bajarê xwe yî Girê Spî yê dagirkirî pîroz bikin. Temaşevanên hêja niha li kêleka min e yek ji dayikên Girê Spî ku êşegên roj bi roj meztir dibe, her roj bi hêviyekê nû, lê dîsa jî hêviyê xwe qut nake, xewn û xeyalên xwe roj bi roj nûtir dike. Destpêkê silav ji te re Yadê em te nas bikin. Navê min Adil e. Yadê li vê derê îro di vê festîvalê de çi çêbû? Em hez dikin mehrecan çêbû, îşala salê tê vê çaxê em tilebe mehrecaneke xwe çêkin, em hene welatê xwe, welatî me jî şîrin e. A li vir mixeyim dane a ne ti hal e. Festîvala we her kesek bi rengê xwe bû, dayikên ereb jî li vê derê hene, we her kesî çi li xwe kir? Telebe da ereb hebûn, kurmanc hebûn, em bînê xwişk û biran bûn. A li vê derê dîsa em xwişk û biran e, dîsa em ji hev re rind in elhemdullah tiştek tune ne. Û em keçi wekî çi Înşallah salê tê vê çaxê me niha mehrecan li vir çêkir, em ê salê tê vê çaxê jî li Tilebe çêkin. Ê ma êş heye hundirê min de ye, ne welatê me, ne ew ê me, em gîj welatê xwe riviyan, me mal mûlê xwe gî terikand. Hîne wer got, de em çi bikin, em derbas dikine. Îro we nanê tîrê jî li vir çêdikir, çiqas xweş bû ew çanda kurdewarî ya ereban. Berê bîna zemanê berê me nanê tîrê çêkir, xweş bû, şebab bû û rind bû. Yanî jiyana kampê bi jinê re çawa ye? E teban e em hey tehmûl dikin. Lê ma ne teban e çima çadir in mixey me. Em tehmûl nakin ne bîna wetenê me. Em di hewşkê xwe de bûn heyat e şebab bû rind bû. Em kê çi bikin em derbas dikin. Yadê te ev cilê xwe bi girê spî cilê xwe yê kurdî bi xwe re wanîne. Erê bi ji wir anî bi ji wir anî. Me ji wê derê anî ana em ji xwe dikin dana pê deran beran hiflan temaşan em bi xwe dikin. Tevî salên dirêj lê hêvî her tim xort e. Tevî koçberiya xwe xwedî li parastina çanda xwe derdikeve di roja îro de di festîvala şeşemîn de hêviya wan ku di sala pêş de li bajarê Girê Spî yê dagirkirî be.